Li bîreweriya komkujiya Şingaliyan bi destê DAIŞ rizgarbûyî hîvî dikin ku civaka nêvneteweyî karekî bike ji bo ku tawanbar bigihne cizayên xwe. Qurbanî dibêjin nabe ku ew saleka dî li vî demî heman daxwazê ji civaka nêvneteweyî bikin da ku li derdê wan xweyî derkevin. Niha Leyla Xelef, rizgarbûyeka koletiya DAIŞ'ê ji Zaxo û herwesa Seîd Qasim Silêman birêveberê destpêşxeriya Nadiye Murad û rêxistiya Ferîdeya Nêvneteweyî ji Elmanya bi me re ne. Ez spasiya we dikim Leyla ez ji cem te dest pê bikim ez dizanim bîreweriya heştê ye ya êrîşa DAIŞ lê dîsan jî bîreweriya sê salî ye ku tu bi xwe hatî rizgarkirin. Em dixwazin ji te bibihîsin çîroka te bi kurtî û te divê çi bêjî li vê rojê. Gelek memnûn. Rastî ev heşt sal e îbadet serê me yê ziyade hat û tiştekî gelekî zehmet bû îbadeka geleka mezin bû aveka serê yê ziyade hatî. Rastî ev bûye heşt sal e heta niha em yanî min xeyim de dieyşin ke êzdî Şingalê hemû bû û pê hatîne girtin pê hatîne kuştin ji rastî pir şikilekî tişteka weka ji me re nehatiye kirin heta niha. Ne qanûn, ne edalet, ne cinosayd heta niha jî yanî halê me hê jî weke berê ye. Belê. Û rastî ta îbade jî ya mustemir e li serê kama Êzidî de. Em vîdeoyekê dibîn em vîdeoyekê dibînin niha ew vîdeoya roja tu hatî rizgarkirin dixwazim tu wê rojê ji me re bêjî çawa bû ji te re. Xwedê bi rastî rojeka xweş bû ke mesela ke ez xelas bûm ji wê cehenemê. Bes yanî her yanî vê derê jî min zehmeteka ez mixeymekî de dieyşim û ke em naciyat li mixeyma de dieyşim ku heta nom Êzidiyê Şingalê nazihin vê derê. Rastî me diya ke mesela tiştek ji me re hat vekirin ji me Êzidiya re edalet hat va çêkirin ji me re ji ber ev yanî mefqûdên heta no heyne bi hezara. Me vê heta niha yanî me zanibe tiştek ji wan îxtîrika ke destê wan de ji ber me vê hikûmetê yanî teşkîlek çêkiribe ji meselen tensîqek çêkiribe hikûmeta a Sûriya re heta neke karibe ke wan êtka mayî xelas bikin ji rastî jî heta niha bi hezara mêrî mayîn destê wan de û ez xwe mewcûd bim hinga ke tilehfer ke hezara jin û mêr û zaro Ji ku ve qetandin DAIŞ û rastî teyare rastî me hebûne ku di dostê jî û ke hezarê naciyata jî vî tiştê zanî ken mewcûd bûn. Heta niha yekî jî yanî tiştek ji me re nekir. Heta niha yekî jî negotana ka ew ew zilam hemû bi kî de bin, ka ew jinik emrê mezin bi kî de bin. Başe Leyla ez dixwazim bizanim çendê te mane heta niha çend kes û karê te mane hêşa nediyar in, winda ne. Xwedê ji kes û karê min bav û birayên min xal û kurxalên min mayîne yanî heta niha teqrîben deha ji mala min maye û êdî ku em hatin jî em hemû jî em nacîne. Belê. Leyla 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 bi me re bimîne ji kerema xwe bi re bimîne niha Seîd bi me re ji Elmanya ez dixwazim ew ji me re bêje ka li bêreweriya heşt saliyê ew dixwazin çi bêjin. Seîd fermo. Belê. Mamosta Dexîl gelekî memnûn. Bes min divê tiştekî serrast bikim ez bi navê Rêxirawa Ferîde Nêvdewletî peyvim ez bînim. Cenabê te behsa Rêxirawa Nadiya jî kir ew rêxiraweke cide û em peyvî jî dikin. Maalesef ez ê nikaribim gelek tiştên nû bîjim ji sala derbas bûyî. Heke em guh bidina reqemê dike sala dî wê îsal Gelek ferq nîne. Bi tir ji 2700 keçik û xwişk û dakê di me heta niha di windayî ne. Ededê gelekî kêm ji wan hatîne rizgarkirin. Heke em rewşa bêjin xelkê me li çadira de li kampa de lî binêrin gelek guherîn wir jî nehatiye kirin. Li Şingalê dîsa jî xedemat nînin bi şiklekî Em bîjin baş, dîsa qesfa çi tayarê tirkî bin yan jî grûpa tiyê grûpê diyê çekdar li Şingalê mistemir re xelk nikarê vegeriyê. Fa cihê daxê ya em her tiştê sala dî me gotî em careke dî adin lê tiştekî giring hat li bajarê Elmanya berî heftiyekê li Dadgeha Bilind a bajarê Hamburg keysa di duwê ku li ser astê cîhanî Wek li dadgehê nasandina cênosayda Êzdiya yan jî ev tiştê bi ser Êzdiya weke komelkujî hate nasandin ku li sala sala borî jî de li heyva 10 ew yekem keys bû li ser astê cîhanê heke kesekê DAIŞ. Seîd. Ez dizanim niha li Perlemanê Elmanî de jî behs heye ku renge ew danûstandinê bikin yan biryarekê bidin li ser mesela ku ew ya li Şingalê bû cinosaîd be. Lê ez vegerim cem Leyla. Leyla tu çi dixwazî îro? Yanî ez dizanim jiyana te li Kurdistanê li gora ku em dibihîsîn ya ne bes ya te tevaya wan qurbaniyan û rizgarbûyên destê DAIŞ'î nexweş e. Tu dixwazî derkevî jî wir ez bar dikim berî niha te xwestibû. Ekîd e yanî me naciyet me ten hema me divê dika meselên em derkevin. Ji ber ku heta niha li Iraqê de yanî ti heqê me nîne ku meselen heqê me li Iraqê de hebe em li dewleta xwe de nedibûne nazih, em nedibûne êxsîr, em nedibûne ehlê dehaya li vê dewletê de. Bes heta ew gotî heta niha hikûmeta Iraqê tiştekî ji me re nake. Ev heşt sal bihurîn heta niha em li vê derê yanî li miqeyma de qebhetîne û wekû dijî Şingal jî wed'ê wê gelekê jî neyê qenceke wed'ê Şingalê qenc be yanî ekî de yanî geleka viyan vegerine malê xwe yanî ekîdekî ne vêke li çadirekê de bieyşê û me dinya xwe de em zanîn çadir jî weke kifnekî em nizanin ti carê em tî de şewitin û ka heta ber diha tî de şewitîne û diha xwe tî de întîhar kirîne li van mixeyma de û yanî zehmet e wed'ê mixeym gelekê zehmet e havînê germ e şewat e zivistanê baran e zehmet e zar û yanî gelekê zehmet e ji hemû kara mixeym. Şingal jî tu bînî me şingal wed'ê şingalê te niha yek jî qedayeka bi tune ye yek nikarê vê şingalê ji me re me ten ava ke wed'ê wê ji me re bistehedilînê. Leyla ez Heta ke dixwazim xelk karibû vegerê mala xwe. Leyla ez dixwazim tu ji me re bêjî daxwaza lêborînê li te dikim yanî ez gotina te dibirim û ez wan bîreweriya jî li bîra te tînim bes dîsan jî min dixwest ez bêjime te gelo piştî sê sala tu hatî rizgarkirin te şiyaya wan pênc salên nexweşiyên DAIŞ'ê ji bîr bikî? Ekîd e nayê teşbîhkirin. Na wela nikarim ji bîre kim. Xilala sê sala de jî ez li vê mixeymê de ne bav ne bira daka min ew jî ji dûrê min e. Ez ê çawa bi dilê tinê çawa karim yanî heyata xwe çawa karim bimeşînim. Zehmet e li min Xwedê. Belê. Seîd, gelek ji qurbaniyên DAIŞ de dizanim salên borî de derketin û piraniya wan niha di Elmanya akincî bûne di bernameyekî Elmanî de helbete ew bûye. Yanî tu dibêjî ew çareseriye ji bo wan kesên qurbaniyên destê DAIŞ li Şingalê? Mamosta Dexîl berî ez pirsyara te cewab bidim, min divê ji me xwişka Leyla û hemû naciyatê dî em bi wan ser bilind in, heke ne ji wan ba yekî nizanî êzidî kî ne yan jî yekî nikarî Keysa Êzidiya bi cîhanê bide nasandin. Serkêşa wan jî Nadiya Murad û Ferîda û gelek navên dî heke bi hêstirên xwe karîn ji cara beriya ke 74 ferman bi ser Êzidiya de hin cara beriya bi hêstirê xwe bi şecaeta xwe karin mujtemeyê duwelî vê keysê weke minaqeşe bikin. Ser pirsyara cenabê te li sala 2015 weke yekê ji miqatayêt Elmanya bi navê Baden-Württemberg 1100 keçik û zarokê dike ketîne destê DAIŞ de, rizgarbiyên destê DAIŞ anîne bajarê Elmanya. Heqê me weke şexsekî ne nacê Nîne ez bîjim ev hela serekî ye lê ji miqabelê dike me pî re kirîn weke rêxirawa Ferîda eşxasê dikem bêg re kar dikin li Elmanya gelek ji wan ew kes bûn li destê DAIŞ de bi tiriya wan heke miqaranekê bikin li vê derê yan jî ew naciyatê dikem pa de dibînin ku başiyeke bitir heye ji ber vê derê li bêjim bitir riaya îctîmaî heye yan jî karin biçina Em medresa karin zimanekî bielimin. Demeke nefsî heye ji hemûyê muhimtir û ew dema nefsî li Kurdistanê û li Iraqê bi şiklekî kafî nîne. Ev tişt gelekê muhim e heke dema nefsî yan îstîşara nefsî jî. Seîd min dixwest ez bipirsim aya ew yên ku li Elmanya û çend sal e li wir in yanî ketine civaka Elmanî yanî digel Elmaniya guncan e yan yan hêşta wekû xerîb xwe dibînin? Hinekê ji wanê di emrê wan mezin, hinekê jê re zehmet e ji ber zimanekî cida ye, kelçerekî cida ye. Lê ew ên emrê wan ne gelekên mezin. Gelekê ji wan wiha li mistewayekî ziman heke em bêjin mistewayekî peyvin heke ne kêmî mistewayê bêjin native speaker e. Gelekê ji wan vê derê dest pê kirîne diçine medresa yan camîekê dixwendin yan jî karekî dikin. Ev firsa li Kurdistanê û Iraqê gelekê zehmet in. Heke em muqaranekê bikin xasa rê telîmî bi tiriya wan nikarin vegerine medreseyê dixwin. Ji. Seîd ez dixwarim demekî kurt maye ez bidim Leyla jî min dixwest ez ji te bipirsim yanî çalakî wiha ne li roja çarşembûyê bîreweriya heşt saliyê. Eger bi kurtî ji me re bêjî ew çi ye? Ez Seîd Seîd fermo paşê ez ê biçim cem Leyla. Li 38 li salvegera bîreweriya Komkujiya Êzdiya li bajarê Stuttgart li Elmanya Rêxistina Ferîde Nêvdewletî bi teawun û bi mubadera Nadiya re em ê konferansekî li bajarê Stuttgart çêkin bi hadirbûna gelek kesatî û siyasiyêt Elmanî û dîsa weke civaka Êzidî ne bi tenê li Stuttgart lê dîsa jî li bêjin li Iraqê li Şingal Beyt Teayîş komeleke Belê. Saîd ez min nîv deqîqe maye ez bidim Leyla Leyla tu te çi li bera bo du sibe roja bîrhatinî û tu çi dixwazî bêjî? Xwedê 38 em li nehiya Xanikê em dawa kirîne ka carê wê derê ka ew çi ji me re kin ka em ê mesela me talebê xwe me telibîn ka carê ew çi ji me re kin gelek sefîr û jî dawa kirîne ka carê ew çi ji me re kin em ê ji wan xwestin bi rastî me divê em derkevin ji Iraqê ka em naciyat Iraqê de ti heqê me nîne hata nuha ji ber ev heşt sal e yanî heqê me hemû dixwin û hata nuha kitekî jî tiştekî ji me re nekiriye. û me tiştêka herî te meselê muhimtirêka min dibêjin me divêt me divê bes yanî heke zilamê me mirî jî bin rufatê wan bidine me heta ke em zanibin ke ehlekî me kuştî heye û me divê yanî ev DAIŞ hemû bêne heqan bi rastî ev ê ka Ez hêvî dikim ev ez hêvî dikim daxwazên ku di dikî sala bê li vî wextî li van rojan bi cê bi cê bin. Leyla Xelef Rizgarbûya koletiya DAIŞ ji Zaxo û Seîd Qasim Suleyman ji rêxistiya Ferîde ji Elmanya bi me re bûn. Ez gelekî spasiya we dikim.